Demekê dirêj e behs li pîsbûna jîngeha Duhokê û metirsî û verêjên wê bo ser deverê û saxlemiya hevwelatiyan tête kirin. Di vî biyavî de panelek li jêr navê Ciwantirîn Parêzgeh, Pîstirîn Jîngeh birêve çû û tê de gengeşe li ser egerên pîsbûna jîngeha Duhokê û devera Kaşê hate kirin. Rêkxirawa Greenpeace li dûmahîka 2019 di raportekê de diyar kiriye ku 50 dever yê hatine destnîşankirin wek xwedan pîstirîn jîngeh ser astê dinyayê ji wan heşt deverin li Rojhilata Naverast bi mixabinî ve Bexda û Hewlêrê di vê raportê de ye û bêguman Duhok nêzîkî wêrê ye û ew jî bi beher nebûye ji pîsbûna jîngehê. Eger jî zor in, egerên serekî xazên jehrawî ewiş kulîna bîret neftê derdikevin. Li dîf ew fehsê te em dikeyn. Ew fehsê em dikeyn bahrabtir cara rêja jehrawîbûna avê û ya xwarinê hêşta li goreyî wan standartê alemê ne welê nehatiye ku em bêjin ya pîs e, xelk zadî nexwid, xelk avê nevexwid wasa nîne. Belê eke em seh keynê berawer dikeyn aya ava me Qualitiya wê gelek baştir e ji gel aveka dî dibêjin nexêr ava me li goreyî standartê alemê ye bes qualitiya wê ne li wê astê gelekê baş e. Her wesa xwarin jî her wesa jî hewa jî. Çalakvanek jî dibêjit, Ev tenê li sala derbasbûyî li sinûrê Rêveberiya Saxlemiya Sêmêlê 53,000 haletên reboyê li dev zarokan hatine tomarkirin. Ev e jî diyartirîn belgeyê pîsbûna jîngeha Sêmêlê û parêzgeha Duhokê ye ku ji derê wê jî devera Kaşê ye. Dîsan rexnê li hikûmeta Herêma Kurdistanê jî digirît ku hîç nînerekî wê li panelê amade nebû. 53,000 haletê em bêjin reboyê li mistewayê em bêjin sinûrê rêveberiya saxlemiya Sêmêlê bes bicîka bes bicîkê em bêjin bin pênc salî bes 53,000 Haletê hatine tomarkirin sala borî bi tenê de. Yanê ve wekû belge û vê meselê bi dest xwe vedigirin. Belge hemî li berdest in, îhsayet hemî li berdest in. Hikûmet bila vê xwe lê bike te xwe mixabinî ve cenabê parêzgerî û ne ne endamek û ne niwênerekî hikûmetê li vê qaîde hazir nebîye. Hevdem rêveberê Jîngeha Duhokê jî dibêjit, Sererayê wê çendê ku devera Kaşê pîstirîn dever e li hemû Iraqê, lê parêzgeha Duhokê standardên cîhanî yên pîsbûna jîngehê derbas nekirîne. Ev serê salekê ye îhtîmal e nêzîkî teqrîben 20 û tiştek hezar sampilet avê me wergirtîne, 224 sampilet axê me wergirtîne. Hewa jî me pênc wîzgeh hebûyne li van devera û me ev dataya wergirtî. Fi'len me çi arîşe nebûyne, stendera derbas nebûye. Bes heke em bêjin kaşê ku kaşê temsîla Duhokê biketin, ez bi qenaeta min ya xelet e, ez bi vê bi vê rê dibêjim ku kaşê fi'len pîstirîn dever e bi warê jîngehê ve ku jîngeha wê gelek ya wêran bûye, hewayê wê pîs e, ava wê ya pîs e, axa wê ya pîs e. Her çend e Duhok devereka çiyayî û geştyarî ye û xwedana jêderên sirûştî yên ciwan e, lê devera kaşê û rîbarê hişkero û hebûna jimareka zor ya trombêl û muwelîdên ehlî, jîngeha Duhokê têk daye û gefeka berdewam in jî li ser saxlemî û giyanê hevwelatiyan. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.